شاندەی ئەمریکیە تایبەت ji bo Sûriyê dibêje Vekşana Hêzên Emerîkî ji Sûriyê lezkirin têde nayê kirin û vekişan wê li ser çend qonaxekê da. Di çarçoveya beşdariyê di Kongrê Münşên bo asayîşa sala 2019 Cêfrî şandeyê Emerîkiyê taybet ji bo Sûriyê ragihand ku berdewam Amerîka terkeziyê li ser wê çendê dike ku proseya Vekşana Hêzên Emerîkî ji Sûriyê bi lezgînî nayê encam dan. Her wiha Cêfrî got ku Amerîka ji hevpeymaniyên xwe re dibêje ku Vekşana Hêzên Emerîkî ji Sûriyê wê hişyarî were encam dan û bi tu awayekî Amerîka lezkirinê di proseya Vekşanê de nake. û derbarê dawîn pêşhateyên avakirina navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê weketê xuya kirin ku hîna nakokî navbera Cêfrî û Xelûsî Akar wezîrê berevaniya Tirkiya de hene. Ew jî derbarê dîtina çareseriyekê ji bo birêvebirina navçeyê. û ji aliyê xwe ve sînatorê Emerîkî Lindsey Graham ragihand bû ku Amerîka derbarê navçeya aram wê daxwazê ji civaka navdewletî bike ku hêzeke hevbeşa navdewletî li navçeya aramiya ku biryara li Rojavayê Kurdistanê were avakirin belav bike. Xelûsî Akar wezîrê berevaniya Tirkiya gotibû ku Tirkiya razî nabet tu hêzeke din ji bilî hêza Tirkiya li navçeya aram hebe û divê navçeya aram ji aliyê hêzên Tirkiya ve were parastin û birêvebirin. Ji dema ku Donald Trump serokê Amerîka biryara Vekşana Hêzên Emerîkî ji Sûriyê standiya, tevaya hêzên û aliyên herêmî navdewletî hewl didin ku şûna Amerîka li navçeyê bigirin û rola wan li navçeya aram hebe.